Şeş sal temaşevanên hêja. Ev şeş sal in xelkê me yê Efrînê koçber bûye, yanî sala 2018 ve. Di destpêka vê raporta ku hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin ku hevkarê min Husên Omer amade kiriye, hûn ê dîmenekî gelekî balkêş, gelekî cuda û gelekî bi êş bibînin. Malbateke Efrînî ye ku ev şeş sal bûn li Şehba di bin konan de bû. Halê wan ne tu hal bû. Vedigere Efrînê. Lê çawa vedigere? Gelekî xerîb e bi rastî. Malbateke Efrînî li traktorekê siwar bûye. Tirêleyek tekerekî wê tune ye, li ser tekerekî tirêle dimeşê, li ser cantê diçe Efrînê. Tevî wê yekê jî malbatê bi heyecaneke mezin berê xwe daye bajarê xwe ku ji sala 2018 ve jê koçber bibûn ji ber çekdaran. Ez vê ji we re bêjim, di vê navberê de hejmarek ji koçberan wenda bûne. Ne tenê me me tenê dikaribû navê pênc kesan belge bikin. Yanî dema ku ji Şehba derdikevin diçine Reqa, diçine Tebqa bi rêva wenda dibin. Xelkê Efrînê yê delal, ez vê ji we re bêjim. Çi dibe bila bibe. Vegerine Efrîna xwe û Efrînê bi ti awahî ji xerîban re bi cî nehêlin. Piştre hûn ê gelekî poşman bibin bi rastî. Jiyana li ser xaka welat çiqas zehmet be jî bawer bikin ji koçberiyê hezar carî bi rûmettir û xweştir e. Dîmenek ji êş û azarên koçberên Efrînê li herêma Şehbayê ye. Piştî kontrolkirina navçeyê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve. Beşek ji koçberan berê xwe daye cih û warê xwe li Efrînê. Beşek jî ketiye rêya koçberî û derbideriya duyem û siyem jî ku ber bi navçeyên Rêveberiya Xweser çûne. Lê hejmarek ji koçberên Efrînê bi ser ti rê ve nebûne û heta niha bêserûşûn in û çarenivîsa wan nediyar e. Mistefa Şêxo çalakvanê Efrînî kar li ser belgekirina zanyariyan di derbarê koçberên bêserûşûn de dike. Li ser menatiqê Şehba heya niha 15 hatine hindakirin, kes nizane ew li ku nin, xidanê wan mirovê wan nizane ew li ku nin. Jê du malbetên bi tevayî hatine hindakirin, jê pîrek tê de ne, kalemêr tê de ne, xor tê de ne. Em bi hêvî ne. Gi ê dengê me dibîsê, kanî bê me wîne belavkirin li ser rûpela xwe, kanî bê hejmarên telefonê, telefonên xwedanê wan kê, kanî bê wan bibînê. Heya niha gelek hinda ne, em bi hêvî ne bi rêya ragihandinê hewerin. Bi Xudanê xwe gînin, bi nasê xwe gînin, bi xelkê xwe gînin. Li gor navên ku hatine belgekirin ji aliyê Rûdawê ve, Rifet Wehîd Dada ji Bilbilê ye û li Til Rifet bêser û şûn bûye. Şêx Mihemed Hemûş û malbata xwe ji Miskê ye û li Til Rifet bêser û şûn bûye. Kawa Cemal Şêxo ji Xulalka ye li Şehbayê bê ser û şûn bûye. Ebdo Reşîd Cefer ji Şera ye û li Ehrezê bê ser û şûn bûye. Redwan Nûrî Reşo ji Dêrswanê ye û li nêzî Şêx Necar bê ser û şûn bûye. Ji bilî kesên ku heta niha bê ser û şûn in, bi hezaran koçber hîn li gund û deverên cuda asê mane. Çavkaniyekê ji Efrînê ku hin malbat ji deverê ji bo Efrînê veguhestibûn, ji Rûdawê re got ku wî bi dehan malbat li deverê dîtin ku rewşa wan pir xirab bû û erebeyên veguhestinê li ber destê wan tune bûn. Çavkaniyê bang li hemû xelkê Efrînê kir ku li gor derfetên xwe di hawara koçberên mayî herin. Hisên Omar, Rûdaw. Navçeya Şehba ku ji sala 2018 ve bêhtirî 200,000 koçberên herêma Efrînê lê dimînin, yanî piştî ku dî Efrîn hate dagîrkirin, dî xelkê me ji dest hezarî bîtir çûn wê derê bi cî bûn. Ji wir niha koçberiyeke din dest pê kirî. Xelk. Beşek ji wan diçine rojhilatê Çemê Furat li navçeyên Rêveberiya Xweser lê beşekî mezin jî vedigerine bajarê xwe Efrînê. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS jî alîkariya xelkê ku vedigere Efrînê dike. Hêviya Efrîniyan ew e ku xizmên wan, mirovên wan ji koçberiyê vegerin cih û warê xwe. Tê pêşbînîkirin di nava hefteyekê de hejmareke gelekî mezin ji koçberên li Şehba vegerine Efrînê. Navçeya Şehba ku ji Adara 2018 an ve bêhtir ji 200 hezar koçberên herêma Efrînê lê bi cih bûbûn, piştî koçberiya yekem êdî aniha dîsa ketine koçberiyeke din. ku nifşek ji wan dûrtir bûn û ji neçarî çûne rojhilatê Çemê Ferat li navçeyên Rêveberiya Xweser û beşek jî vedigerine herêma Efrînê. Li Efrînê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî pêşwaziyê li wan dike û alîkariyên mirovî ji wan re pêşkêş dike. Em wek Dezgeha Xêrxwazî Berzanî îro roja dudiyê ye. Em li benda kesit vedigerin ji Helebê, ji Fafînê, ji Til Rifetê alîkariya we dikin. Tiştê lojîstîkî xwarin e, pêdiviyê xwarinê ye, av e, esîr e, tişt miştî wilo û her wiha tîma tenduristî li gel me ew jî hazir e tiştê tibî ji wan re didê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS jî di vê rewşê de alîkariyê bi xelkên vegeriyayî re dike. Derbarê vê rewşê Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Herêma Efrînê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî. Herêma Efrînê piştî ku du roj in ev kerwanên vegera xelkê me li herêma Efrînê vedigere, Herêma Efrînê bi rastî bi çiyayê wê, bi newalê wê, bi kaniyê wê hinkî can pê tê û geş dibe. Duh di diyê heyvê em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji dema sibê de û heya bi hêvarê saet 12 em li me pêşwazî li xelkê xwe dikir li herêma Qatma wek ku çû li derê wek senterek ê polîsên leşkerî li wir heye. Milet gelekî kêfxweş bû û em jî vê re kêfxweş bûn bi rastî yanî me pêşwaziya wan dikir. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî çi alîkarî ji me dihat xwestin, çi wek dibêjin tiştê ku me kanîban ji wan re bikira û me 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 wek dibêjin pêşkêşî wan kir. Bes mişkilok me tenê heye ino. Hêviya xelkên Efrînê ew e ku kesûkarên wan ji koçberiyê vegerin cih û warên xwe û tê pêşbînîkirin ku ev karwanên vegerê heta nêzîka hefteyekê dirêj bikin ji ber ku hejmar gelek e. Vê warî de em spasiya Xêrxwaza Barzanî jî dikin ku wek dibêjin êşeka Kurda li ku bê xwe li wir dibîne yanî Her wiha ji dezgeha Buhar re jî spasiya wê em dikin û her ku dezgehek hatî li derê kar kirî em spasiya wan dikin. Duh hejmar gelek baş bû. Yanî derdorî 400 aîle heta 500 aîle duh derbazî herêma Efrînê bî. Bi rastî tevî ku astengiyê dibînin ku ji ciyê de tê de tên heya ku digihînin herêma Efrînê. Di vê serma heyî de û di vê seferê de bi rastî zarok hene, kal û pîr hene, kesên nesax hene, zor û zehmetiyê dibînin heta ku tên cî warê xwe û em wek encûmen me hinek trombîl girtin Em çûn gundê Ziyaretê û Bênê û Dêrcmêlê, aîletin Efrînî li wê derê hebîn yê ku erebê dixwetine ne wek 20 malbeta, 20 aîla me wek dibê derbazî herêma Efrînê kirin. Selam aleykum merhaba ya şebab evo wefdî. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS, li Efrînê, Horo Osman ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku derdora 300 otomobîlê roja duşemê û 300 otomobîlê di roja sêşemê de Du û siyê berfanbara 2024 an ji navçeya Şehbayê derbasî herêma Efrînê bûn. Ango di dema du rojan de bêhtir ji 600 otomobîlê derbasî Efrînê bûne ku koçberên Kurdên vegeriyayî hildigirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.